Êvar baş, êvar baş, temaşevanên hêja, şopdarên ezîz. Silav rêz ji we hemiya re, bi xêratina we dikim, hûn ser sera ser çava re hatine ser weşana Dengbêj TV bi bernama Cejna Remezanê, bernama taybet. Ez dibêjim Cejna Remezanê li we hemiya pîroz û mibarek e, li we li malbata we bi dilê xweşî, bi şayî be hêvîdar im ev cejna hanê bibe sedema aştiyê û azadiyê û aramiyê, tenduristiyê. Belê bername me bernamekî çir têr û tijî dîsa em li pêşberê we ne û dengbêjên hêja, dengbêjên me yê qedirgiran mêvanê me in îşev hêvîdar im em ê pevra bernamekî xweş çêkin. Ez dibêjim bira her tişt li gor kêxweşî, dilxweşiya we be. Ez hêvîdar im ku hûn baş in, belê dîsa dibêjim hûn xêr û xweşî hatine ser sera serçava re hatine. Belê ez ê niha dengbêjên me yê qedirgiran mêvanê xwe hildim ser ekranê, birêz dengbêj Kazo em hildin ser ekranê. Mamoste bibirin bi rastî ew kê yê em ne di weşana zindî de ana vîze dikim. Weşana zindî de ser YouTube'ay temam e lê ser dengbêj TV em ne weşanê de ne. Çima wisa bû? Çima wisa ye? Li Ferzan bigere. Wala ne ne ceva Ferzan e. Yani dalî teknîkî de tiştine yê. Ê ez mêze dikim di weşana zindî de tiştine yê. Em ne di weşana zindî de yê. Allah Allah. Ev çima sokucu? Ama jenerîk ew derkete ser ekranê. Jenerîk ez didimê. Ha tu cem xwe didî. Erê li cem xwe didî lê vira vira ew ê heyî yanî dengbêj TV ça tê de tu nere bisekin. Dengbêj TV vay de ew de heyî çima? Peki acayip yani. Ferzan ser teknîkê nîne niha. Hala Ferzan ê li vir. Ez bawer dikim di weşanê de ew ê de yî. Piskirêkî yê mamoste. Weşana Dengbêj TV de. Belê. Ser YouTube'a yamana weşana zindî dane. Sekne.